Otokratîk çi ye ulan? Ez peyvê wê jî fêm nakim. Oto ev serê me dikeve dibêje otokratîk çi ye? Mirovekê ketibe karê otomatîkê lo. Ê bila wilo bêje. Ê wilo bêje. Otokratîk oto yanî tu dora serê tu gora serê xwe dimeşînî yaw. Ez tek adam im dehî deha. Xwe pirsgirêk jî ew e ya bo. Pirsgirêk ne we ulan. Yaw kes heqê kesî zêdetir nastênî. Ulan em ê zêrê diya te bidine hin kedî mesela. Ma naxwazî jiyanek utopîk yaw. Ez naxwazim. Dibê zêrê diya xwe bide însana. A ulan ji me kêm e ha. Ulan zêrê xwe nadim kesî heyra. Ez şîrîn baba me ulan. Dewsê poz bidim. Ha. Ulan cara tu ji Gargamel jî xerabtir î. Keçê qurê te dibê ez ê demokrasiyê bînim vir. Kuro min demokrasiyekî biçûk bidî lo bira ji xwe pê bilîze ha. Ay ez ê xwe bikujim ez namirim jî ay. Ez îro demokrasiyê bidim evî namûsî sibay di sibayê bê meclîsê vekim. Ê bêje senato. Keçê dixwaze min bixe namzet. Qey ez derkevim ez bêjim tek yol tek mîlet ez ê va bêjim. Keçê hê dîploma min jî tune.